Sadullah Aydın, Doğru Haber. Gelo hûn amade ne ku beşdarî hilweşandina rejima Siyonîst bibin. Elhamdülillah her çiqas berdêlên giran hatin dayîn û dibe ku berdêlên girantir jî bên dayîn lê berxwedana mucîzewî ya Xezeyê merhaleya hilweşandina navenda xirabiyê ya rejima Siyonîst da destpêkirin. Cudatiya rejima Siyonîst ji qurmê xirab tuneye weka qurmê riziyayî rejima Siyonîst û Amerîka û hêzên din ên xerab ên rojavayî yên li pişt wan diwarê ruhî û psîkolojîk de li ber çavên xelkên cîhanê meglûb bûnin. Diwarê eskerî de ne bi Hamas ne bi Hizbullah û ne jî bi Ensarullahê kanin nikarin wan di vî warî de meglûb bikin. Di dem û wexta pevguhertina êsîran de Hamasê û Cîhada İslamî hemî cîhan bi tevgerên xwe yên bi fezilet li xwe heyirandin. Ferqek mezin di navbera xwe û qatilên Siyonîst de nîşanî cîhanê dan. Maneya exlaqê cîhadê ya di İslamê de tê çi maneyê nîşanî hemû cîhanê dan. Mirov dibêjin qey li Xezê esrê seadetek biçûk rûda û hêjî dewam dike. Li xwestek û gotinên ehmeqî yên Trumpê xeyalperest nenêrin, li meydan û sihayê binêrin. Misliman ne ji Xezeyê ne ji şerîaya Rojava û ne jî ji axên pîrozên Filistînê ji tu derê naçin. Xelkê Filistînê yê Misliman weke ku di torenên pevguhertina êsîran de tê dîtin, xwe weke yek bedenek li dora berxwedanê kilîd kirin. Rejimên xizmetkarên Amerîkayê hebûna hêzên berxwedêr ji bo hêza îqtîdarên xwe weka talûkê dibînin. Ew nexwazin jî yê ku wê ji axa pîroz were derxistin Siyonîstin. Bilakîs xelkê Filistînê ku mîna çiyayekî li ber xwe dide, li dijî qetlîamên Xedar, qirkirinên hovane û hilweşandinên hovane li ber xwe dide. Li dora mücahidan dibe yek, hejmara Yehûdiyên ku ji ber tofana Aqsayê ji erdên Filistînê reviyane ji aniha ve gîhaştiye milyonekî. Hamas, Cîhada İslamî, Hizbullah, Ensarullah û hêzên dinên berxwedanê li ser navê ümmetê, li ser navê rizgarkirina ümmetê, li ser navê ümmetê ji tarîtiya derxeronahiyê bi navendê xirabî û şerre mücadelê didin û destana mucizewî dinivîsînin. Ey kesên ku dilê wan bi Xezê re ne, ey kesên ku dixwazin tol û heyfa bide hezaran zarok û pîrekên rastî qirkirinê hatine hildin, gelo hûn amade ne ku tevkariyê ji vê hereketa cîhadê re bikin. Ey kesên ku dixwazin Mescîda Aqsayê û Qudsê ji destên Siyonîstên kîret û qirêj derxînin û rejima Siyonîst weka xirabiyek dibînin, gelo hûn amade ne ku tevkariyê bidin vê hereketê. Ey kesên ku dixwazin bibin şerîkê destana Xezê, hûn amade ne ku tevkariyê bidin vê destana mêrxasiyê. Hûn amade ne ku destek û peşgiriyên xwe bidin ku ev rejima Siyonîst zûtir hilweşe. Wê demê werin em destekê bidin saziyên alîkariyê yên İslamî ku seferbertiya alîkariyê dest pêkirine. Ev rojan rojên semîmiyetê ne. Em van rojan ji xwe re weka firsendekê bibînin û alîkariyên xwe li van saziyên alîkariyê yên İslamî bikin ku van alîkariyan ji Xezê re bişînin. Bi pere û malên xwe em destekê bidin vê seferbertiyê.